Baba Tahirê Uryan, îro em ê we bi dengekê koşkûrehiya dîrokê tê bi yek ji kesayetên herê koka edebiyata Kurdî û cîhana tasawufê bidin naskirin. Baba Tahirê Uryan, jîrekek ji paytextê Medan tê. Di sala 1935 mîladî de li bajarê Ekbatana, Kodrûpelên tozgirtiyên dîrokê de wekî paytextê Medan tê naskirin. Yanî li Hemedana îro çavên xwe li dinyayê vekirine. Axê ku ew lê ji dayîk bûye, ne tenê bajarek e. Ew navenda siyasî û çandiya medêne ku bav û kalên Kurdan ne. Jiyana wî ya ku heta sala 1910 berdewam kir, ew kir stûnekê nehêjiyayê nasname û edebiyata Kurdî. Baba Tahîr ne helbestwanekî ji rêzê ye. Ew helbestvanê Kurdê herê pêşîn e ku tê naskirin. Dîroknas û edebiyatnas gava qala wî dikin navekî hevpar bikartînin. Bavê helbesta Kurdî. Ev tekeskirina li ser nasnameya etnîkî di rihê berhemên wî de cih girtiye. Wî di helbestên xwe de bi taybetî zarafeyên Kurdiyên Lorî û Goranî bi hostatî bikar aniye û dewlemendiya zimanê Kurdiyê wê demê nîşanê hemû dinyayê daye. Baba Tahîr dengê pêşînê rihê Kurdî ye ku li çiyayên Hemedanê olan dide. Wî mîrata Medî bi zarafeyên Lorî û Goranî himandiye û hezar sal berê ragihandiye ku Kurdî zimanekî edebiyatê ye. Heka îro em dikarin qala helbesta Kurdî bikin, bingeha vê yekê bi destê Baba Tahîr bi xwe hatiye avêtin. Ew ne tenê mutasawwifek e. Di heman demê de parêzvanekî zimanek ku nasnameya Kurdî di nava kîteyên xwe de parastiye. Baweriya ehlê heq û felsefeya wî navê wî yê Uryan, rût û tazî nîşaneya dûrbûna wî ya ji dewlemendiyên dinyayê ye. Ew yek ji rêberên herê girîng û birûmetê rêbaz ehliyê heq bû. Felsefe û helbestên wî bi sed salan ji aliyên endamên vê rêbazê ve wekê mîrateyeke pîroz hatine parastin û dest bi dest gêştine roja me ya îro. Nexwe ji Baba Tahîr çi li pey me ma. Dûbeytiyên wî yên navdar ku îro wergeranine gelek zimanan, neynîka cîhana wî ya hestiyariyê ne. Her wiha berhemê wî yê bi navê El Kelimatul Kisar, yanî gotinên pêşiyan ku gotinên wî yê hikmetê têde ne. û El Fütuhatul Rabbaniye ya ku cewhera van gotinan e. Nîşan didin ku ew xwedî zanistekê çixas kûr bûye. Tenê 368 gotinên wî yên ku li Tehranê hatine çapkirin, delîla dewlemendiya cîhana wî ya Remanê ne. Bi helbestekê girtin ev rêzikên ku wî bi Kurdî nivîsandine, besin ku agirê dilan de vebêjin. Ku dil dilber be, lexwe dilber kiya? Eger dilber dil be, navê dil çi ye? Ez dil û dilber tev li hev dibînin. Nizanim ku dil ki ye, dilber ki ye. Baba Tahirê Uryan li cihê ku lê ji dayîk bûye li Hemedanê wefat kir, lê bandora wî ya li ser ziman û nasnameya Kurdî tu carî winda nebû. Ew meşaleyekê venemiriye ku mîrata Medî kiriye peyv û rihê Kurdî bi helbestê xweyî kiriye.